Birêz Kaptên dema te baş be, gelek spas dikim li ser vê derfetê ku tu îro beşdarî bernameya me ya Şopîner bûyî. Ser çavan mamosta. Sedemên destberdana we ji tîma Qamişlo ya ku berê bi tîma Hîlal dihate nasîn ku ev 10 sal we kar û xebatekî bêhempa her wiha rastî gelek zehmetî hatin. Di ruxmê ku rastî zehmetiyan dihatin jî we gelek destkeftî jî bi dest xistin. Sedemê destberdana we ji tîmê çi bû? Mamosta ji xwe her kes zane berî ev salek hema teqrîben îsalan bêjin me gelek zehmetî di hundirê nadî de dîtin. Hinek texîrat hundirê nadî de çêbûn yanî ew însanê berê ku em bêjin ê fer'ê Hizbil Be'sa ku ew deynabûn ji me re hatin ketina hundirê nadî de. Ma'al esef hinek distê însanê me yê rêxistinê ku ew xistinê de. Dîsa jî me mişkile dernexistin me meşand yanî ji ber em mecbûr bûn rewş zehmet bû. Di demê mişarkê me yê dewriyê Seydata de û ê Naşiyata de zehmetî gelkî ji me derxistin û ruxmê wê me israr kir em hatin. Di heta doxtê hatina me de jî yanî bi heqê hevala de şaş bûn. Hinek heval hatine tehdîdkirin ji bo hinek esbaba. Gelek mişkile derketin û beriya hê ser malpera derketin me dîsa me ev mişkile hate xuyakirin. Bes me meşan Butula Xerb Asya cem el Urdun bû. Demê çûna Butulê jî yanî 10 roj me re man heta ew jî bi alîkariya hevalê mezlûm alîkariya madî bi war kirin heta ku çûna Butulê. Me 10 roja xwe tedrîb kir û em çûn. Me Butula xilas kir jî em hatin yanî ma'al esef ne kesî silav kir ne kesî yanî merkeza dua me yanî encazek bû ji bo va hevala. Kes nehate pêşiya me. Me ew jî nekire mişkile. Me got mê pelka par hemikî bitewênin yanî mê pelike spî vekin ka em çawa bikin. Me nîqaş kir, me şiyand hinek berpirsyarê nadiyê re, me got ji bo Butula Şabata li pêşiya me yê du rojê dî em karibin em bişarikin. Got re pere tune ye. Yanî nîqaş gelekî çêbû me got çawa pere tune ye yanî te pere tune ye elqel jî bişiyên pey me em nîqaş bikin ê Butulatê me dest pê bikin ê Seyîdata ê Şabata got re hîn ew nû hatine em vala nebûne em got dewrî dest pê dikin. Labê me ê hevalê me ê Şamê em bêjin ê derve ê got min re ew jî wa me dikemilan yanî Dawa istighnayê xwe kirin û çûn yanî bi endiyê Şamê war diweqeînin û em man ew yanî ferîq bi rastî feritî jev ket. Yanî ew mesela ku divê pere tune ne yanî em û heme her kes dibînê îro. Ê bi laebekî bi ceb lê weqeîn 50,000 dolar û bi laebekî bi yanî heme teban malûmatê mueked bê me te 20 hezar zêdeyê 600 700 hezar dolar hatiye weqandin. Çawa pere tune yanî ser 15 hezar dolar ku ev heval herin dewriyê xwe bi tola xwe bilîzin. Ve her roj sê rojê werê dewrî dest pê dikê. Dema ku we alîkarî ji kesên rêveberê ku ser tîmê sekinê we xwest neda gotin neye. We xwe gihand hin deverên berpirs ji bo vê yekê da ku tîma Qamişlo beşdarî lîstika xwe ya neh bibe. Bi rastî em em çûn ciha yanî em me çû ziyaretî belediyê kir yanî me got ji bo xatirê em karibin va hevala bişarikên butula xwe bilîzin. Ji ber heger di qanûna futbolê de got nelîzin ew leebê wî mewalîdî em bêjin ew tîm teheririn yanî karin ji xwe bi serê xwe herin yanî nema seytera me ser wa dimîne. Bersiv çi bû? Bersiva alîkar bû bi rastî bes wextê me teng bû yanî. Te dît ew jî terxîs lazim e û nav jê lazim e nûke yanî. Çend roj mane? Bi tola 27 heyvê mehê bes berê wê umûrê qanûnî û tenzîmî hene gereke me muşareke kiribane ema wext teng bû yanî û berî wê jî em çûne cem mentîqa jî me got mişkila xwe ji we re berî ev mişkila berî ya 10 roja xwe têm hatin jî ê dîsa jî bersiv ji me re nehat bi rastî. Yanî ana em dikarin bêjin dem teng bûye hin hîn behtir pêdivî jêr dibin ku ji bo çûn û hatinê hinek kar û bar serê were kirin yanî ana û nema karin tevlî vê tîma lîstika neh bibin. Rastî ev îro em bêjin du roj ji duh yanî ez mihawela bi Şamê re dikim ku em karibin em navekî dî ji xwe re bînin tîmekî bînin em bişarikin em bihên ev xeçin û bişarikin. Got salê sax butoleke wan heke got vê butolê jî neşarikin yanî manato em emeliyen ew ew heval întîha bû yanî nema karê bilîzê yanî sal xutên ma rûnê jî nema dilîzê. Ê em mihawela dikin îro mihawela talî me re heye û înşallah gotîn me bihisênin em karibin em pêşî cihekî bibînin. Em bişarikin wî navî, imkaniyê we hebin ku me bişiyênin. Te dît zurûfê bilez zehmet in em bêjin nebêjin. Hinek rûd hatin bi rastî. Bi rastî em diyê Şamê ştexilîn, got wa bênin bire werin. Em bêjin şirta Şamê mîsal yanî û bi rewatib heme tişt. Bes bi rastî em me zehmet e yanî. Ev cîhanekê dixwazin û em bêjin vê dê rojava meselên yanî bi endiyê xwe re bin. Zehmetiyê wê heye. Em ne mesela me ya futbolê em bilîzin filan. Yani bi rastî ev tîma hene kê ew heval yanî cihê serkeftinê ne. Ew jî yanî qismek vê şoreşê ne yanî. Ji xwe we duh we daxuyaniyek da we dest bi berdana kar kir we tê de da xuyanî kirin. Eger ku hûn car din vegerin ser piyên xwe şert û mercê we wê çi bin? No em bi tîma Hîlal re Qamişlî Spor niha kê zehmet e wella. Yanî biryara ku me daye, soza ku me daye em nema bi wan re dikemilênin. Ji ber gelekî ev demê salekê gelekî di heqê me giştî de şaş bûn, gotin û îştixaliyên nexweş rûxmê wê jî me derbas kir ji bo rewşa ku li vir çêbûyî. Ema mesela ku em bi wan re bikemilênin bi va însanê hane, bi va însanê ser xwe em qebûl nakin û em ji biryara xwe nayêne xwar yanî zehmet e yanî rastî. Yanî ana wek ku te da xuyanîkirin hûn ji biryara xwe nayên xwarê. Eger lîstikeke we hebe, eger hûn carin ruhê tîmê ava bikin, hûn ê ne bi navê tîma ya ku berî bi navê tîma Hîlal dihate naskirin û ya berî çend rojan jî ku navê hate guhertin tîma Qamişlo be. Proje we projeya we ya neh wê çi be da ku hûn tîmeke serbixwe ava bikin û hûn navekî nuh li xwe kin? Mamosta proja me yan û em rastî em jî heta niha nizan yanî zehmet zehmet e yanî ne mesela anu me ya çin tîmekê ava kin rastin ya di dua heger em vegerin heger em nevegerin jî bêjin tîm şikest yanî yanî çawa şikest yanî em bêjin îro carê 100 sedî yanî serkeftî bû îro bû 60 sedî. Yanî hevalê wa çûn, hinek hevala li malê xwe rûniştin rastî ji ber va esbabê çêbûyî. Maalesef ev demê 10 sala Yanî hemû tîmê Şamê û Humsê wan kê gul me kom dibûn bi rastî her kesî nikaribûn zanibê ku inu îrada me bişkên filan. Bes maalesef yanî em distê însanê xwe hatine şikestin yanî. Û em zehmetî ye yanî em bêmê tîmkê ya vekin em dihawilin yanî em ê vegerin em nabêm navegerin bes ê ne weke berê bê. Hestê we çi bû dema ku hûn rastî vê astengiyê hatin? Bi taybetî tîma we wekî tîmeke jin bû bi Şoreşa Rojavayê Kurdistanê re hate damezrandin. Gelek em bêjin li deveran geriya destkeftî bi dest xistin di lîstika xwe de. Hestê wan çi bû dema ku hatin xapandin bi vê biryarê bi van gotinên ku derheqê wan de derketin? Mamosta ez çi bêjim te hestê wan nekê çi bû yanî. Piştî vaqa em bêjin yanî nîqaşa di nav me de çêbûye. Piştî wê qatavê û kedê û tu bê zanê yanî jin îro li vê dê gotinê xelkê û cîran em bêjin dixwarin yanî û ruxmê wê israr dikirin bilîzin. Di zehmetiyê şer de zanê pê hinek hevalê me ji Kobanê di wî şerî de çûne Şamê heta ku ew botola me standin çûne Xerba Asya. Ew qas dixwestin wilo şalê xwe, zimanê xwe bidine xuyakirin timî. Û te dît berî jî em bêjin yanî em navê gelek ferîqa lîstin. Ev tîm bi zat yanî beriya çar salan ji bo wanekê hate avakirin. Yanî min û wanekê bi hevdû re yanî hinek alîkariya hevala me bi destê xwe ava kir. Yanî îro tu di mala xwe de bê yek wê te ji mala te derxê û berdê te yanî tê çi hestê te bê. Zehmet gelkî yanî bi rastî. Daxwazê we wekî ku rêveberê tîmê di tîmê birêve dibe. Ji bo ev astengiya ku rastî wê nehatin eger vegereke hebe û hebe daxwazê we biriya qenata me wê çi be? Bi Xwedê em çi bêjin? Ti daxwazî ne tenê me ev biryar daxist me got ji bo em ji her kesî re yanî miletê xwe cumhûrê xwe re bidine xuyakirin û esbab gelek hebûn tehde gelek dît heta me ji dev vê nadiye berda wekî dî ti hêviyê me tune ne rastî. Em me cihek nema ku me nehişt û em neçûne cem wan hekê tiştek me nekirin. Mihaseba va insana nekirin ê ku heqê wan hevala de şaş bûn yanî. Kaptena Şobêliyê ku di gelekî aciz bûye. Tu pê têşe gelekî. Ê rast in ham ku yanî mala me bû em jê derxistin. Gotina te yî dawî. Spas ji bo we ji bo her kesî û em dîsa jî dibêjin yanî bera hevalekî êsî dexil ku bes serê bênamûsa sax bê em çi bikin.